Tiştên wisa bala min dikişîne. Ew hitabî min dikin û ez wan dibêjim alametî farîqaya me ew e. Di hepsê de derfetê min çêbû ez li ser jiyanê hûr bibim, bi kûrahî li ser bifikirim. Ez di işte qowişa jina de bûm. Gelek jinên cuda, serpêhatiyê wan ê cuda hebûn. Ne tenê strana jinekê ye wek koleksiyona serboriyê hemî jinan e. Ez tiştekî bêjim. Em röportajê çêdikin dawiyê derdikeve işte dibêjin Neviya Ahmet Türk albûm derxist. Her tim jin bi ser mêrekî re tên pênase. Mînaka Ahmet Türk tiştekî cuda ye yani ew kesekî gelekî navdar ama işte keça filan kes, jina filan kes, mala te tune, qadek te tune ye ku tu bi xwe tê de hebî. Sal 12 meh, 24 saeta bê tetîl dixebitin û kesek heqê xebata wan nade. Kedeke pir mezin didin yani hemî jiyana xwe. Dawiya heftê tune yê xwe rehet bikin. Wele îro ez dayiktiyê nakim. Wele îro ez ez karê malê nakim. Tiştekî wisa tune ye mesela. Me hinekî xwest ez balê bikişînim ser wê keda bê berdêl ya jinan. Bi awayekî xwezayî tiştên wisa bala min dikişîne. Ew hitabî min dikin û ez wan dibêjim alametî farîqaya me ew e. Bis ez ji we re meseleyekê bibêjim. Zemanekî min ser tedî deng tedî her kurd her muzîkjenê kurd tedî bi dengbêjiyê dest bi çanda kurdî û çikê dike tedî ew ji bo me tiştekî otantîk e. Piranî jî ne hinek ji wan dengbêjî dest pê dikin. Yanî li gorî min gerek her kes were dest pê bike wek mere tedî bê ha va ameye li cem kesî tune ye filan. Îja ez jî ser kilamê dengbêja sekinîm ez çûm Amedê mala dengbêja. Ji her wê derê Yani bira qel qusûrê me ne. Dengbêjek hebû ez navê wî nizanim te dî simbêl simbêl boq û te dî kincê gelerî lê awa awa rûniştî. Min got merheba ez hatime işte ez dixwazim strana ez ez dikim berhev bikim. Got ez stranê xwe min nivîsandî ez nadim te. Min got tu ji bo çi nadimî? A niha te stran nivîsandî tu wana bidime ez ê ê te nenivîsandî bidime wê arşîvek çêbibe. Dibê na. Got tê çer bike yanî mesela te çi ye? Min got ez li kilamên bi devê jinan hatine nivîsandin digerim. Got ew çi ye? Min got yanî mesela lawkê Metînî kilameke werê ye. Got ew kilam kilameke ne baş e. Min got çawa yanî? Dibê li wê derê jin dibêje were min bixwaze, were min birevîne, xwe biçûk dixe. Ma jinê Kurd wisa ne? Min wê derê fêm kir ku stranê ku bi devê jinan hatine nivîsandin problemek e. Stranên min wek çîkek, seknek wan heye yanî nabêje va ez jin li vir im, dibêje va ez jin li vir im. Ez nizanim ka wê çawa were ragirtin. Arza wan jî ji aliyê muzîkal xerbî ye. Bes qirka min qirkeke kurdî ye yanî. Haya min jê tune bû. Min digot qey ez muzîka işte a xerbî çê dikim. Na ez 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 xelkê didim guhdarkirin ez bê va çi ye dibê folk ra belkî jê neyê hezkirin. Bes min got yanî ez tiştekî li paşxaneya kurdî zêde bikim. Dengbêj wexta strana dibêjin te dî ewil dibêjin li em çi dawiyê disekinin dibê tak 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 çîrokê dibêjin. Dipeyvin di wê derê. Lê mesela ez bêm sibê rabe taştê nîvro navroj wek hestekê têm. Ya de ka birin jê bîne. Min ferq kir ku ez ji lîstikvaniyê pir hez dikim yanî Ew xeyala min î berê bû. Ya piştî ez hatim Almanya jî li vê derê Hüseyin Umaysiz heye ew derhênerê me ye û Alan Ciwan heye ew jî lîstikvan e. Em bi hev re pirtûka Qesra Balindeyên Xemgînî ya Bextiyar Elî em dikin lîstikek û li wê derê zaten karakterê sereke jin e. Ew ê Premiera wê li Hamburgê çêdibe. Ne zehmet e adaptasyona roman werkirin ser sahneyê? Çawa ne zehmet e? Yani îmana me diçik. Çîrok dirêj, romanek ava rê. Bextiyar Elî jî ji xwe pir bi kîtekît, pir bi detay, bi taybetî jî tasvîra jinê, haletî ruhiyeya wî pir bi detay vedibêje. Erê zaten psîkolojîk jî. Mesela karakterê sereke navê wê Sewsen Fîkret e. Sewsen Fîkret sê heb evîndarê wê hene û ew jî Keçeke dixwaze dinyê bibîne ji ber ku pir dixwîne. Ji evîndarê xwe re dibêje ez ê we bişînim her derê dinyayê heşt sala hûn ê lê bigerin û hûn ê ji min re balindeyan yanî çûka bînin. Her kê jê re yanî di qefesan de çûkê dinyayê hemî dinyayê tîni Kurdistanê Bextiyar Elî. Em li ser çîrokbêjiya kurdî jî disekinin yanî bi awayekî xweş çîrokbêjiya kurdî çawa bû, şev bi hêrkên me hebû. Me li yekî guhdar dikir bi saeta. Heta tiştê wisa jiya di jiyana xwe de te çîroka guhdar kir tu çûyî yekî çîrokbêj. Na ez bi awayekî nostaljîk min bihîst dîroka devkî wisa ye tu dibihîzî û tu dibê qey hatî serê te jî. Zaroktiya min televîzyon hebû yanî. Ziman jî tiştekî gelekî polîtîk e. Zaten zimanê kurdî hey polîtîk e. Wexta mere bi kurdî dipeyive tê feqê mere siyasetê dike. Tiştekî xwezayî zimankê tê tu ji xwe re pê dipeyive. Hinek jî mesela muhendisiya ziman dikin ez ji wê tiştî jî hez nakim. Mesela ez kurdiya min kurdiyek xwezayî ye. Mesela ez hewl nadim bi kurdiyeke akademîk ew çi be. Yani ez ez vê peyvê jî fêm nakim. Mesela ew li ser strana Lawkê Metînî wexta min lêkolîn dikir. Kurdî de taybetmendiyek pir ecêb heye. Hin peyv hene bes jin bi kar tînin, mêr bi kar nînin. Wek mînak, pepûkê, rebenê, wî li min rebenê, wî! Yanî ev nîdayên nîdayên bextreşiyê ne eva. Mêr bi kar nînin. Tê bîra min zarokê çûçik wexta lawikekî biçûk dibêjî pepûkê em henekê xwe pê dikin. Îsa mesela ew çîk heye. Fatma Îsa strana wî te dî dibê dibê Hayda miho wî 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 wî. Mesela wî wî wî. Lorî û zêmar formên ku ji aliyê jinan tên afirandin yanî va tespîtkirî ye. Yanî ji ber wê yekê tu lêlêdayekê tu dibêjî bi zimanê mêran tê nivîsandin. Ji ber çi? Ewilî bi gelek salan min jî bawer dikir ev ê tu dî dibê ya dayê were porê min çêkê filan bê behsa dibê bira lawkê Metînî were. Kameraya vê kilamê li ser jinê ye. Bes mesela keçik em nizanin navê wê bîre çi ye. Erê. A were rûniştî ye dibê lê dayikê were porê min bişo kamera tê ser Dikarî bêjî eger dizanî. Em dengê te xweşî guhdar kin xweş dibe. Tamam. Em wekî mînak ji wir bigirin. Tamam. De mesela ez ez piçekî bêjim û dawî em li ser biaxivin. Tamam. Divê Lê lê daykê heyranê de tu rabe roja şemiyê serê min bişoy biskû te morîka min li ber enîka min çêkê Hey lê yê yê lê yê yê lê yê yê lê yê hey lê yê lê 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 hey lê yê lê yê lê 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 hey lê yê lê lê delalê hay Heval û hogirê me çûne mixrib şêxe temam ket gêliya kaka kurde keçik dibe lê lê dayikê heyranê de bişîne pê lawkê metînê delalê malê. Heke têm dixwaze bila bê min bixwaze Heke têm direvîne bila bê min birevîne Heke min narevîne wê sibê min dirêkin Hey lê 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 hey lê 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 lê. Be ew neyê wî didin wê didin yekî din ama ew nikare ji ber xwe ve. Derkeve rêya xwe bibîne. Nikari ya, nikari ji ser wê kursiyê rabe. Bi çina wê nivsandi be jî di wir de ecêb xemgîniyekê, ecêb belengaziyek aniye ziman. Melodiyek ecêb dilê mirov dikeve. Wexta he, wexta em bi awayekî femînîst tiştekî analîz dikin û dinirxînin û rexne dikin, ev nayê wê wateyê em hemî rexnê yanî nirxên wê pûç dikin. Ev çanda me ye. Bi qîmet di çanda me ye. Em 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 ji xwe bi çanda xwe xwe mijûl dikin. Ez ji we re mînakek din ê bidim. Mesela ez dibêjim ya lawkê Metînî ne straneke bi devê jinan hatine nivîsandin bes ew de miho heye a min got. Lolo miho. E ez dibêm ew bi devê mesela em miho dibînin ya navê stranê de miho ye. Û dibêje mesela dibê simêlê mihokê min zer e li bilûrê dixe das di desta de ye dibê ê mihokê min nas dike wî nas dike ê nas nakin gustîla al yeşîle niza çi ye. Yanî dibe ez ê rab herim gomê, goma jorî berê jî li wê derê hevdu dîtine. Dibe ez ê dibe tu jî were wir filan bêvan û dibe heçî yanî lê digere. Pir aktîf e. He û tiştekî pir ecêb heye. Di serê wê stranê de wisa dest pê dike. Dibê îşte Herem ho stêrkê li me daye stêrkê stêrka xulê. Stêrka xulê çi ye tu zane? Venus. Di çîkê de, di mîtolojiyê de stêrka xulê Venus sembola Îştar e. Coxê min o hiriya ber. Deng negirtiye li zendika wey malê min o negirtiye li zendika coxê min oş hiriya karika wey malê min oş hiriya karika dabû ristim destê lawika. Di civaka modern de jî wisa ye. Mesela tu karekî dike, tu dikevî karekî, tu û mêrek mesela hûn eynî karî dikin. Maaşê we ne wek hev e. Erê. Welê wisa ye. Yanî ne tenê yanî li Rojhilata Navîn a, li Ewropa, Amerîka li her derê wisa ye. Gelek deveran wisa ye. Ya. Pederşahîtî, bavkanîtî problemeke navnetewî ye. Heşayê hazir e. Ev sîstemek e. Mesela hinek dayik jî hene. Mesele li ku derê dest pê dike tu zanî? Dema dayikek ji keçika xwe re dibêje keça min rab ji birê xwe re avê bîne. Bi awayekî bi rêxistinkirî divê her kes jî her kes jî şoreşa xwe bi xwe çêke. Yanî di wê stranê de dibê ez diçim bira hundir ji we re be. Ew gaveke ewil e yanî bi derket mesela stran çaw ewqasî derdikeve derve îsyan filan melodiya wê ne melodiyek kêfxweş e. Yanî ji ber ku wexta tu derdikevi tu ji malê derdikevi jî tu nizane çi li pêşiya te ye. Îngilîzî dibêjin emancipation, xwe xelaskirin. Mesela ez ewilî ser lîstikvaniyê hûr mesela min dev ji lîstikvaniyê berda ji ber ku yanî mesele çi ye îşte wek jinek tu derdikevi ser sehnê. Eva pirsgirêk e. Yanî dibêjin qey ev îşte ew meseleya Te dî keçika me û gerek em biparêzin di malê de bînin a niha te dî te dî dibêjin hûn xwe davêjin ser Facebooka hûn xwe davêjin ser Instagrama yanî ew jî bi wan nexweş. Min got him malbata min ez bawer nakim yanî negot rewş ewqasî xerab bû ku yanî ew platforma ku em niqaş bikin hûn ez muzîkê çê bikim hûn ê çawa bifikirin ew jî tune. Ez bi xwe ber ez texmîn dikim ez dibêjim he ez bawer nakim ew ji vî tiştî te dî çîk jê razî bin. Bawayekî çîk min dev jê berda yani min got tamam. Min xwe da ser edebiyatê. Ez ka biçiya me ji Zanîngeha Kolombiya min bûrs jî stendibû ji te salê 9000 dolar heqê xwendinê didan min. Min ê edebiyata kurdî û a reşikên amerîkî ya ji ku edebiyata kurdî û a edebiyata îrlandî bida ber hev. Ji bo ku mere xwe rizgar bike divê mere civakên ku tenê Telefona me tîsa hat bibirin. Alo. Roj baş. Roj baş hevala Nayle. Mêvana we wî devê diken û xwezîka niha her do jinê li wê derê min bigihama wan rûyê wan min maçik bikira. Pirsgirêkik temamiyê cîhanê ya lê ez vegerhim ser me jina. Bi rastî jî sûcê herî awilî ê me jina ye. Çema sûcê me jina ye? Ez bi xwe jî ez dayika pênc zarokan ma. Çaxê gok kur çêbû û keç çêbû ti hêdî wê ferqiyê kê neqeba wan. Çaxê gok ti ez vî tiştî tim tînim ziman. Tenê jin nikare jinkê derdê we fêm bike. Silav û rê ji bo we ez têm rûyê we. Hurmeta min bi rastî jî ji însanê ez hinekî giriyam hinekî kêfa min sohbeta we re hat. Silav û rê ji dem baş. Pir kêfa min hat ya rast. Yanî mere xemgîn jî dibe. Xwedê ez xwişka xwe gelekî tebrîk dikim. Bi rastî jî divê tu zarokê xwe bi vî rengî mezin bike. Yanî ez ne însanekî apolîtîk im. Ez heta carna ez xwe zêde zêde polîtîk dibînim siyasî siyaset. Te dî nêrînek wisa heye dibêjin gerek Hunermend dûrî siyasetê be, ji ser siyasetê be. Ez wisa nafikirim. Tu di nav de yî. Bes ez çi difikirim? Ez dibêjim hunermendê gelan hene. Hunermendê partiyan divê tune be. Hêja, albûma te ser sê tenêtiyan ava bûye. Ka ji me re hinek behsa wan tenêtiya bike. Tenêtî. Yek ji xwe tenêtiya mesela jinek e, tedî me stran guhdar kir, li malê ye. Bi tena serê xwe hemî karê malê dike û kes derdê wê napirse. Ya dê tu dixwazî îro ji me re xwarinê çêkê? Na. Ya dê çêkê bike. Strana ne ne. Erê ne ne. Civakê me li Kurdistanê day yanî dayikên wisa pir in yanî 80% bi vî rengî dijîn. Ev tenêtiyek e. Xortek tê dibê oy tu bi xêr hatî ka were rûnê em çayekê vexwin falan. Xort dibêje wele karê min heye û dihere. Ew jî dawî dibê pişokê ka were ji te re stranekê bêjim. Yani ev ev tenêtiyek e. Tabii henekê xwe bi vê tenêtiya xwe jî dike. Û ya Ev her du stran yê te bûn. Ev her du stran peyv û gotin. Gotin û muzîka wê min çêkiriye. Ya din jî Roşeng Rojbîr helbestek wî heye bi navê Hevde. Erê. Di wê derê de ez behsa tenêtiya gelê Kurd dikim ya rast. Bi navê Belkî te Erê, Belkî. bestê kiriye. Erê. Ewilî navê stranê Pêxember bû, dawiyê min got bira qene pêxember bira Belkî bi. Te dî stran dibêjî ku pêxemberekî me hebûya. Erê. Pêşî me yê doza pêvekirina seriyê me yê ji gewdeyê me veqetiyayî bikire. Ev referansek e ji bo serhildana Şêx Seîd. Ya jî ka hemî serhildanên Kurdan kengî serî hildidin serê serokê wan tê jêkirin. Û ku pêk baniya belkî me doza bi goştkirina hestiyê me yên di bîran de jî bikira. Ev jî behsa ew jîtem. Jîtem e salên notê ew dibêjin cê asîtê, bîrên asîtê. Bîrên asîtê yanî wek li vê derê pêxember wek godoyekî ye yanî wek xelaskarekî ye ya jî ka guherînekî ye. Em li benda xelasiya xwe ne yanî ya rast wek mesîhekî ez nizanim yanî yekî. Rojek heke ew were em ê ewil bibêjin kî. Vê dîroka qederreş ji xêra xwe biguherîne. Îro jî wisa ye, berdewam dike yanî qir û qetlîamên li ser gelê Kurd berdewam dike. Ev jî tenêtiyek e. Yê belkî jî carna me ne dibêjin ma Xwedê çima em bi tenê hiştin? Erê. Ew apê Mûsa jî gotiye ma tu nabînî Xwedê êdî bes e lo dibe. Yanî qêrînekî esas qêrînên Kurda wisa zêde ne. Lê ku bibîne yanî. Ev helbesteke Şêrko Bêkes heye, ez pir jê hez dikim. Min ew jî kiriye stran ama min hîn parve nekiriye. Ez ji wer helbestê bêjim dibê êvar bû. Hemoyê biçûkî aware nav dilê bajarê Şamê li quncika mezin serê westiyayî tewandibû. Hemoyê biçûkî boyaxçî di ber xwe de bi pistepist ev digot. Tu, mamoste, piyê xwe deyne. Tu, bazirgan, piyê xwe deyne. Mirovê baş û mirovê pîç. Hûn hemû, yek li pey yekî piyê xwe deynin. Kes nema. Tenê Xwedê ma. Ez bawer im li wê dinyayê jî Xwedê ji bo boyaxkirina pêlavên xwe wê gazî kurdekî bike. Û kî dibê ew kurd ne ez im. Ya. Ax lê dayê tu dibê pêlavên Xwedê çiqasî mezin bin. Çend nimre lingê wî û wê Xwedê çiqasî bide Hemoyê biçûkî eware. Tu rêvebiriya wir de yî fermî. Ez karê ez di wê derê de karê karê pera dikim. Hêja fam dikî ji pera. Ez fêm nakim ama te dî dizanin te dî ez Karê organîzasyonê ez ez baş dikarim bikim û tedî ev karekî nexweş e. Kes naxwaze. Min jî got temam bise ev ez ez heme. Ez tiştekî din ê bêjim. Niha van demê dawî ew li Tirkiyeyê tedî pêşbirk çê dibin û Kurd ciwanên Kurdan tevlî wan pêşbirka dibin. Paşê jî ji bo 20 saniye stranekî bibêjin lava dikin ji wan kesan. Tu vê yekê çawa dinirxînî, çawa dinerî wê? Wê rojê Selîm Temo nivîsek gelekî xweş li ser vê nivîsandibû. Ez vî tiştî wek bextreşiyekê dibînim. Yanî zaten bernameyên wisa mesela tu diçî wir tu mecbûr li wê derê bi tirkî strana bêje filan bêvan. Yanî ew îşte ew ekola Îbrahîm Tatlises, Masum Kırmızıgül tevî ewana çanda kurdî çawa asîmîle dikin û ji bo ku desthilatdar yanî kolonyalîstê wan wan biecibîne êdî nizanin xwe çer bikin. Ev jî mesela ev helwest berdewama wî tiştî ye. Belkî belkî ev tiştekî baş e ji ber ku te dî Masum Kırmızıgül, Îbrahîm Tatlises filan bêvan ew kesana Qet kurdî negotin heta te dî gelek sal derbas. Mesela ev cara ewil dîsa dixwaze xwe xwe nîşanî kolonyalîstê xwe bide ji aliyê wî were ecibandin. Ev okey yanî problematîk e. Lê dixwaze mesela kurdî jî bêje. Tabî ki ew dîmen dilê me re diêşîne. Ez dikarim 20 deqe bes 20 deqe erê da. 20 saniye. Yan ew dîmen dîmenekî nexweş bû ya rast. Ser Twitterê her kes dibêjin em divê em bi kumesî carna ez bi tirkî jî binî dinivîsim carna hinek twîtên tirkî jî davêjim derhal dibêjin tu ji bo çi bi tirkî davêjî mesela. Ez jî dixwazim zaten kesê kurdî dizanin li min guhdar bikin û ew ez dixwazim bê ew ê hesteke çawa li ser li ser wan çêbibe yanî. Ew jin û mêrê ku li ser Twitterê min taqîb dikin û em tedî pit pita me yê sibê heta êvarî. Ev stranana li ser wan bandoreke çawa kir ez meraq dikim. Em hêdî hêdî hatine dawiya bername xwe. Bi rastî jî dema me ber qedandinê, demê me hindik man. Tîsa jî em kêfxweş bûn. Yekem car di bernama me de albûma te derket û tu bûyî mêvanê bernama Rojbaş Kurdistan. Em wek ekîba Rojbaş Kurdistan jî hevalên ku re jî hevalên ser kamerayê ne em spasiya te dikin ser sere ser Ez jî çawa gelekî hat. spasiya we dikim ji bo we mazûvantî ji min re kir û pir xweş bû yanî min fêm nekir wext çawa derbas bû ez gelekî kelecan bûm cara ewil ez tiştekî wisa dikim bes ji bo min gelekî baş derbas bû. Însanek samî û xwezayî baş bû. Ji bo ku yanî ev derfet ket destê min li. Ser çav. Derê Stêrk TV, derê televîzyonên gel ji her kesî re vekiriye. Ji ber wê jî kesên wek te, Û bi taybetî erê jinên kedkar em dixwazin her tim li vir xwe bigihîjînin gel weke mînak jî li vê derê weke sembolekî bi me re bin. Bimînin di xweşiyê de, hefteyek din em ê dîsa bi hev re bin. Dem baş.